Êvar baş guhdar û temaşevanên Bûyer FM xelekek nû ji bernameya pêvajoya koçberekî ango Mesîrit Muxterib. Di vê bernameyê de em behsa serpêhatî çîroka koçberekî serkeftî dikin. Mêvanê me yê vê xelekê kurê bajarê Efrînê ye Endezyar Şiyar Şêx Qenber e. Endezyar Şiyar xwe di vê dîmenê de dide nasîn em bi hev re guhdar û temaşeyî wî bin. Birayên delal, ez Şiyar Şêx Qenber ji malbata Şêx Lera, gundê Xilalka, Bajarokê Bilbilê, deverê Efrînê me. Min endezyarî sîvîl, parçeyê endezyarî avê ji Zankoya Helebê destpêka sala 2013 min girtiye. Dî wê salek min ciyan li Efrînê derbas kir, salek û du manga min Kurdistanê Başûr kar û ciyan derbas kir û kir. Dî wê du manga em li Efrînê vegerîn û dî wê me bervê xwe da welatê Elmanya li Ewropa û ji destpêka sala 2016 em ê li vê welatî ciyanê xwe derbas dikim. Ez hêvîdar im vê bûyerê me bi xwîçka Selam Ezîz di kêfxweşiyê we were û fêde be înşallah. Zor spas dikim, gelek spas. Dema te xweş be birêz Şiyar tu bi xêr hatiye bernameya me. Zor spas dikim xwîşka delal û ezîz ji bo vê mêvanderiyê te li bernameya te Spas. Eva çûye goçberek e. Spas. Em hinekî li ser jiyana we li welat biaxivin û behsa tiştê herî giring di jiyana we de, bîranîn, zaroktî, hevalên te, xortanî. Xwedê pir bîranînê me xweş li welat hebû û welat tim di bîrê me de ye. Em kanin bêjin di welat de me rojê xweş bi hevalên xwe, bi merivê xwe re me derbas kir li wextê xwendekariyê em bêjin, li wextê oniyê. Li zaroketiyê me pir çiçkî zehmetî bû bes birinî gelek wekî dibên me pir yanê ciyan xweş derbas kir di nahiyê xwendiniyê de meselen, nahiyê ino me ji xwe re tiştenî dikirin wek topê lîskin, wek pir tiştinî xweş. Dî wê meselen di fetrê sefê heftê de heya nehê de bi xwedê me tim berê xwe da xwendiniyê û wextê xwendiniyê yanê dîsa ji min re gelek kêfxweş bûm jê re û li ennî armancekî min tê de hebû. Baş e. Dî wê di merhela senewî de yanê ew jî xewnek me hebû û me wekî dibên rêya xwe da bû endeza bû tişt me rewşê pijîşkî û vê mecalne yanê. Baş e, te xwendina xwe berdewam kir lê te berê xwe da Başûrê Kurdistanê. Em li ser koçberiya we li Başûrê Kurdistanê biaxivin, sedem çi bûn? Xwedê sedem li Başûrê Kurdistanê hebû ino xewnên me mezin bûn, gewre bûn. Me se kir û me temaşe kir ino rewşê welat li Sûriyê gelek zehmetî bû û ino xelk û welatê me li Rojavayê bi hacetê min e. Fe me got em carekê herin li Kurdistanê Başûr em pêşkevin, em carekê tiştekî ji xwe re rakin, em herin rokê vegerin welatê xwe, em bêjin me yî tiştek kirî û me yî em ê hatine tiştekî yanê serkeftî bikin li welatê xwe jî. Sedemek din hebû birayek min li wê derê serkeftî bû, muhendis mîkanîk Lezgîn bû li wê derê yanê menajer bû ê bû fabrîkak ê êstin ê bînayê û teb'an ew jî dawet li min re çêkir û got were yanê ino tu jî armancê xwe bi sere bike û seke çawa tê pê dara. Fe îşê me kirî em çûn me kar kir li Belê. destpêka bi fermo. Belê. Dixwazim tu behsa jiyana xwe li Başûrê Kurdistanê bike û tecrîba te ya pêşîn çi bû? Te çi kar dikir? Jiyanê min li Kurdistanê destpêkê gelek zehmet bû li ennî wê mesele DAIŞ û MAIŞ destpê kiribû. Seraha feşî mehê yekê didiyê gelek zehmetî bû ji min re. Mehê sisiyê me rewşê kar kir dest pê kir. Ê karê bi şirketê Streamline vê re dibin wekîlê şirketê Samsung bû. Ne yanî behsa min bû bes me tê de dest pê kir me got em elmuhim em kar bikin û û ana di ciyanê kariyê em. têkevin carekî. Samsung etê de muşrif mebîat vêr dibin bi erebî me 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 ez şixulî me kar kir îşî sê manga dî wê şans dest pê kir bi gundê Lubnanî li carê yekê de em karê xwe de endezyarî sîvîl bikin di me parkekî proyekt de dibin Park House li zon ê wê çanê û Yanî wê demê û dî wê teqrîben bi îşî me pênc manga li wir ma, dî wê me gundê Almanîn da em çûn vêr bin Deutsche Village bi li Kurdistanê me tenê bûm li ser proyekt teqrîben 358 mal bû rêk bûn bi komplet û tevayî karî bînayê bû bi tenê ez li ser proyekt bûm bi Kolêgekî re, bi zemîlekî xwe re, bi emre wê çanê û ê me kirî ina li ber tenfîzê bû, li ber pêkanîn bû. Erê bi Xwedê wê çanê. Me re ez nizanim çi wexte ye bes elmuhim bil muqtedir wilo bû. Belê. Birêz Şiyar karê te pir baş bû li Başûrê Kurdistanê lê we biryar ku hûn ji Başûr koçberê Ewropayê bibin. Sedem çi bûn? Te berê xwe da Almanya. Bi Xwedê De sedem li deverê Elmanya wekî min gotî ez gihîştim negihîştim maalesef Kurdistan Başûr pir şirke û kompanya qepat kirin. Ji bo wan rewşê aman û der nema. Fe salek min tim cîhadî kir û dî wê me bervê xwe da Ewropa li enê me sekir temaşe kir in li Ewropa pir şert hene munasib in ji me re. Û em kanin tê de yanê tiştekî xewnê xwe pêkanîn bikin. Yanê wekê dibên sedem jî ino me got Ewropa tê de gi tişt munasib û mulaim û muemen e. Heya me re pêşkevê. Belê. Ev sedem bû jî. Di sala 2016 de we berê xwe da Almanyayê. Destpêka we çawa bû destpêka tevlîbûna we civaka Almanî di gelo kesî alîkariya te kir? Bi Xwedê destpêka li ciyanê min li Elmanya salek bil kamil em di tim di kampa de man ê penabera û ê koçberiya em vê pelik bûn vê tişt bûn gelek zehmet bû me pir cihê xwe gewrand em wek hona însanên kûr bûn nihaşa yanê pir zehmetî hebû di azman de di di musaeda de di rewşê sosyal de di behsa wekî dibin yanê hemû behs bil heqîqa yanê Hemû muxtelif e, hemû tiştekî din e yanê. Zehmetî îşte wekî min got di ziman de bû destpêkê, di rewşê sosyalî bû û behsa no nuqteyê dû min ji te fêr neke mumkîn e bad iznik ti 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 Kî alîkariya te kir? Yan ti tena serê xwe bû? Bi Xwedê ev tenê serê xwe bûm, belê ev tenê serê xwe bûm. Alîkare carekî meselen behsa mal hemû xelk li li Elmanya zanin ino behsa mal gelek gelek giring bî. Bi destpêkê ê îqame gelek gelek zehmetî bû heya îqame min hat behdî salekî mangekî û meselê ezman min bi tenê ez çûm min mekteb gerî dibistan û ê zimanê û wekî dibên min dest yanê min ezmûn ezmûnê yekem car min bi tenê kir. Xîlalî sê manga da û b'dî xîlalî du manga de jî min mal stand, b'dî min îqame stand vêgenê. Yanê bi hemû bîn çar mang dîwê mubaşer dîrekt ez çûm vêr dibin mistewî ziman bêt stay. Ew jî di sê manga de min kars û ezmûn rakir elhemdulillah serkeftî û zatir dîwê mubaşerten şansê min tevî gewre hebû in bi şirketekî vêr dibin Bauwens yek Ji ê tevî gewre di Elmanya û Ewropa de min dest pê kir. Î alîkarî bû na hevalek Elmanî bi min re got hew şirketa bi cûz qebûl ke û here yanê xwe biqedimî ê te qebûl kirin ê te qebûl kirin. Gelek zehmet bû heya min qebûl kirin bes yanê meşî. Em dixwazin tu behsa vî karê xwe ê pêşîn bike. Piştî te xwendin û zimanê Elmanî tu fêrî wan a bû, em dixwazin tu behsa vî karî bike. Destpêka tecrîba te. Destpêka tecrübeya min vir bin Assistent Bauleiter ew Bauleiter zwei ew Bauleiter Aushilfe li ber kompanya û fîrma Bauwens bû yanê mudîr tenfîz ew mudîr meşrû fil mewqî vir bin bi erebî yo Supervisor Engineer yo Super Director Engineer di ew de Di nav îngilîzî de yanê meşrû û proyekt gelek şîrîn bû, gelek gewre bû, 45 muşeqa bûn, bi park bû, bi ortê bajarê. Düsseldorf de bû. Gelek gelek zehmet bû ji min re di vê yanê vê tîpid û vê şûrid Almanî ê muxtes îxtîsasî bi wekî dibên di behsa endezyarî bînay û sîvîl. Belê. Bes me mekanî yanî mekanî Em me dixwazin tu behsa wa astengiya wan zehmetiya ji me re bikî şiyar. Zehmetî û astengî di ziman de hemû zanin li vê derê ziman yek mesela eno kolêg û zemîlên te jî te qebûl kine gelek eqliyak di nav rewşit ew û mecalit bilind de yanê wek pîjişkî wek endezyarî alman yanê mîntalîtêtik xwe hene gelek zehmet e eno te qebûl kin eno te destpêke li enî zanin te ji welatekî meselen wek Sûriyê hatiye derf û kwalîtêtê xwe meselen dibên em ê yek in di alemê de ya ê dû îla axirî fe ev jî zehmetîk dû bû. Zehmetî sê eno şixul û kar li vi derê û şertit xwe û behsit xwe û yanê îcraatên xwe gelek gelek nîhaî yanê muxtelîf tiştekî din e wek em bên Şerq Ewsat û wek welatê me Sûriye û Tirkiye û Iraqê û îla axirî li vi derê bi seraha yanê îş gelek perfekt e, gelek diqet tenfîz heye, gelek pêşketî ye, gelek yanê em bêjin yanê tiştekî gelekî muxtelif muxtelif yanê çiqas ez karim aşkera bikim bes behsa wextê li bernameyê yanê ew Belê. semeh nake. Birêz Şiyar te karê endezyarî te li Başûrê Kurdistanê kiriye û li Almanya. Gelo çi cudahî û ferq di navbera her du karê te de heye? Bi xwedê cudahî û ferq di materyal de hene, di hacet de hene, cîhaz û mîhaz, di sîstemê bînayê de heye, yanê di di mesela cew û hewal jî gelek tesîr dike, meselen em welatin germ in, ev derê welatin wekî dibên sar in û tim baran û av û muşkîlê û astengiyê avê gelek yanî tiştekî giring e li vê derê û ê tevî gewreyê li vê derê. Taban proyekt li vi derê ez çiqas bêjim seraha gelek gelek pêşketîne. Yanê pêşketîne çawa ne yanê gihîştine merhalê gelek pêş da çûne. Gelek pêş da çûne. Li Kurdistanê belê kompanya Tirkî û xêrî Tirkî mesela li vi derê behsa bînayê dikin bes dîsa li vi derê yanê Yanî gelek pêketî ye. Ferq pir heye wekî min gotî materyal, cîhaz û xêrî cîhaz, emal û xêrî emal, îhtîrafîn û wekî dibên emal li vi derê û kargerî gelek pêşketî ne jî ma eno giş ji Ewropa Şerqî ne yanî ji Rojhilatê Ewropa ne. Em karin bêjî bêjin jî ino vi derê ino nemetek xwe mieyen heye. Li gel me em bên kanin fewda heye. Na li vi derê qanûnên bîna hene, qewaîd bîna hene, şertê munaqese hene, şertê wekî dibên giştî heye. Vi derê yek zaîd yek yusawî dibe du yanê ne ino wellahî yek zaîd sifir zaîd yek dibe du. Yanê li ser qanûn dimeşin rêya xwe eşkere ye. Û dibên xitwe bi xitwe rêk ling bi ling û yanê dest bi dest yanê ne ne li gel me ye cem e fewda heye di meseleyê de. Ev ne tiştî tevî giring ez dibînim. Heta aniha we çi proje bi cîh anîne û li ku derê ne? Projekt li derê li Almanya wekî min gotî yek vêr digotin Heimat Projekt li Düsseldorf xilas bû niha 45 şiqe bû park hebû Tê de parkê yanî qiçka û der hebû. Dî wê li şirketê Bawlogî li vê derê li Wiesbaden ew jî min fetra kêm tê de şixulî bes mecalekî gelek gelek giring e ew jî û gelek nû ye û li Şerq el Ewsat pir kêm e yemkîn li Xelîc hebe. Li wê derê de tormek bû îşe vir bin îşî û kargê logîstiyê li ser boştêlê yanê li ser erdê proyektê teqrîben 20 qat bû ew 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 proyekta ê bangekî gelek gewre ye ji kesê li Düsseldorf. Dî wê şirketa Gremya teqrîben 10 bînayê bûn 100 mal bû û dî wê zatir dîsa bînayek din hebû li Köln û niha yanî firsê û şansê min gelek gewre li vir bin Einkaufszentrum yanî Em kanin bêjin wek galerî wek mal, mol û der û hemû markêta markêt yanê dîkanê markêta û der ê alemî înternet têne li vê derê li bajarê Offenburg li Elmanya emal îşallah serî salê de yo mehê di diyê yanê xelas bikin Pir baş e, serkeftin ji bo te û ji bo karê te. Em ê navberekê kurt bistînin û vegerin pirsê xwe. Careke din hûn bi xêr hatine guhdar û temaşevanên Bûyer FM di vê xeleka nû ji bernameya Pêvajoya Koçberekî. Mêvanê xeleka me Endezyar Şiyar Şêx Qenber e. Careke din tu bi xêr hatiye birêz Şiyar. Zor spas dikim xwişka Delal û Ezîz. Spas. Şiyar tu yekemîn Kurdê Rojavayê Kurdistanê ye ku vê erkê bi dest dixe, tu ji bo vê yekê çi dibêje? Bi Xwedê ji bo vê yekê ez kêfxim tê yanê kêfxweş im. Ji bo çi? Ji bo ino ez dibînim gelek xurtên me û gelek xelkê me yanê xaseten ke Kurd em bêjin bi taybetî yanê yanê li vi derê li Ewropa dengê xwe em bêjin yanê û yanê ne zêde ana bi quwet bi xurtbûn çi ye bi me kene ve em dibên belkî em kanibin rokê tiştekî bikin ino em bi nav û deng bidin bo meslehetê hemû xelkî Kurd û taban Kurdê Rojava û Efrînê yanê evo yanê ez kanim bêjim destpêkê. Belê. Li rex şiya çi ciyawaz, îxtîlaf, hebû hetanî gihişt vê serkeftinê? Xwedê îxtîlaf ino ê min yanî ez karim bêjim tiştî ne mumkîn li cem min tune ye. Her tiştekî li dinê li cem min mumkîn e. Illa taban Subhane we Teala yanî mirin daxwestiye li dinê. Tiştî du ino ez cara min negotî ino lazim e mera rûnê gerek mera tim pêş armancê xwe kevê. Yanî çi bibe se me re nebe wellahî na îro em vi derê serkeftî nebû na gerek em biskinin na ew mesel ca me tine serkeftin nebûn gerek tim wekî dibên sebeb û sedem bê bo me re hîn hîn arman dû arman xwe kevê. Ê sisiyê jî taban kar bi dewam berdewam bê tim dû meselê kevê û îsrar hebê li ger me la û îrada taban me re hebê. Evo yanî pir şirtin gewre ne û mero neskinê, mero neskinê ev evo li cem me kenin. Belê, bi nerîna te şiyar çi tiştê sereke ne ku pêwîst e di mirovekî de yan di endezyarekî de hebe ku bi ser keve? Em bê çi tiştê esasî ne? Belê. Zanabûnê xwe. O taban gerek gelek pêşketî vê û du meselê meselen çi nû hatî meydanê û behsa bînayê meselen ew sîvîl ew mecal mîşenîk ew elektrîsîtî yanê strom bi almanî û kareba bi erebî meselen çi nû hatî meydanê tim li pêşî bê û gerek li gelkên wekî min gotî tiştî ne mumkîn tune bê gerek tim îsrarê xwe hebê û îradê xwe hebê û gerek tim meselê xwe û em bêjin meselê yanê ino kapasîtê xwe tim pêş bixîne yanê tim pêş daxîne. Belê. Pêşketin bike wekî dibî. Tu dizanî çiqas hejmara endizyarên Kurd yên Rojavayê Kurdistanê li Almanya hene û kar dikin? Xwedê bi xwedê hejmar li Î ji Rojavayê Kurdistanê î kar dikin maalesef gûr ebên bi meselen em bên bi gûr meselen muqayîsê ê ereb ê ereb û ê tirka bi seraha gelek kêm e. Bes ez kanim bêjim yanê î ez nas dikim û ya zanim îşî 50 60 in bes maalesef yanê hevna ê li ser karê ne wekî din bi ez ser 2000 hene belkî Yanê hîn ne li ser rêya karê ne maalesef. Yanê bi miqayîsê ê erebî ereb pir ketine yanê yanê meselen wele tirk jî ji berê de li vir ne 50 salî û gelek cihê xwe girtin wekê dibên yanê em nikarin miqayîs. Sedem çi ne ku kar nakin Şiyar? Gelo derfet tune yê ji wan a re yan ew naxwazin? Ê ê destpêkê min nebîst bi efû. Sedem çi nin ku ev endezyar kar nakin? Gelo derfet ji war tune yan daxwaza wan a ku kar nekin? Bi Xwedê hemû ekî daxwazê xwe hene bes li vê derê wekî min gotî ezman bi nirînê min yanî ezman astengî tevî gewre ye ji hemû xelkê vê derê bi taybet û xastan di nav mejalî pê em bên pijîşkî meydanê pijîşkî û meydanê endezyarî ava tiştekî gelek yanî gewre ye ziman. Du mesela ino behsa vir û mesela ilmî yanê gelek ferq heye, gelek yanê cudahî heye. Mesela sê yanê gerek illa herin meselen macistêr bikin li derê heya meselen zanibin û ya yekê pir roj û mang yekê li ser xwe heya sibê bişuxilê. Yekê kar li xwe tenê bike yanê. Ev ev tiştî tevî gewre ne. Û mentalîtê wekî min gotî aqil li vi derê ê Elmana pir zehmet. Te te qebûl kin ino tu endezyarî ya meselen pijîşkî tu tu kar bike. Yanî ev maalesef tiştekî bi aşkere ye li vir Almanya. Belê. Di bala we çi proje henin ku hûn dixwazin pêk bînin? Min min nebihîst carek di Çi proje di bala we hene ku hûn dixwazin pêk bînin, hûn çêkin? Proje, meşarî. Bi xwedê bi xwedê bi xwedê projeyan min li vi derê li Almanya xewna min in em çiqas kanin em kanibin niha meselê pêkanîne ew pêşketinê em serkevin û serkeftî bikin destpêkê yanê meselê xibret li enî vir pir pir yanê pir pir mufesel e û pir mueqed e em kompleks e wekî dibin em destpêkê vê hûnin ji xwe re ê du projekt niha di şirketî ez tê de ATP Frankfurt Bahnhofs GmbH ez tê de bimînim teb'en û li enê yekî ji ê tevî gewreyê di Almanya di Nemsa de bû heft sal û di Ewropa tev de yek ji ê yanê pêrebên archîtektûr bû yanê mektebê mîmarî ê tev yek e wekî dibe em lingê xwe tê de bisebitînin. Û em sekin vê di sala sê sala niha îşallah ba'dî serî salê ez kê bi tenê yê careyekê di nav şirketê de yekî ecnebî ez kê ez kê îşallah ez kê proyektekî ê li Köln teslîm bibim bi tenê wê sîqetê da min îşallah kanibim li li ber sîqetê mesûlê xwe bim û wekî dibên em dîsa serkeftî bikin vê proyekto teqrîben yekê di sê sal. Belê. Em ê bên Rojavayê Kurdistanê di bala we de heye hûn serdana Rojava Rojavayê Kurdistanê bikin û hinin projeyên mezin ava bikin? Ekîd ekîd ev tiştekî bi yanî tiştekî di xwînê me de ye dilê me de ye Efrîn destpêkê bajarê min û şîrîn dilê me de ye di rehê min de ye me carek tenê me bîr nekirî. Rojava bi tebayî Kobanî, Qamişlo îşallah yanî pir planekî xewnekî gewre gewre cem me heye û ekîd ge em vegerin yanê û em ziyaret jî em ê bikin îşallah ekîd belkî vê avînê tê ge çi xizmet ji me tê xwastin em kurs bikin em plan dînin bo bînayên mueyen bî proyektê mueyen em kanin îşallah xizmetkarê xwe welatê xwe miletê xwe bikin. Û em em serbilind in di vê meseleyê de. Yanî ev xewnekî tevî gewre ye ji me re bû çi bû miletî me û Kurd yanî pir zana bûne û û bes maalesef wekî dibên mezlûm e û û yanî şansê xwe tune ye. Em kê vê şansê îşallah em û î wek me îşallah bi xeyret û bi şeref li ser welatê xwe, ser miletê xwe ekîd êkê vê meseleyê êkê bike îşallah, pêkanîn bike îşallah. Gelo rojek heye em bibihîzin ku Şiyar Şêx Qenber bûye endezyarek cîhanî û xwediyê projeyên pir navdar li cîhanê. Bi xwedê ewa tiştekî xewnekî pir mezin e yanê pir pir gewre ye ewa xewnekî pir gewre ye wekî min gotî bes ekîd yanê însanî tiştekî bi serkeftî bike tim dixwaze Çi dibêje ji xwe re dibêje niha ez gihîştim vê vê behsê û vê nuqtê em bêjin vê qatê em niha qatê dû çi ye qatê si çi ye qatê û ev ev mentalîteta ne xelet e ev aqil e xêr e lenê ev Ewropa û Amerîka û widerna vê welatna yanê tim li 20 heya 20 salî meselen plan dîtin ji xwe re ke însan û ke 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 şirke û fîrme û fabrîke çi bûwese yanê tim planê xwe û ê Ê wekî dibên î di di rewşa behsa demê de hene yanê. Belê. Fe ekîd ew xewnek yek ji xewna ye bes em nizanin ê kê bibê nebê Xwedê zanê wekî dibên. Belê. Şîreta we ji bo ciwanên Kurd yên berê xwe dane koçberiyê çi ye? Bi Xwedê li li yanî hemû xurtên me yanî wesiyetê min ino neskinin rûnenin nebên wellahî îro me tiştekî nekir em xelas orta nebê gerek şûrê ino nabê tinebê gerek ille bên ê bibê ê bibê ev yek ê didiyê yanê çi Kanin bikin bila bikin meselen ge kursekî ê wekî dimê pêşketinê bê di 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 meydanê xwe de ge meselen gê meselen xwe ber şirketa û fîrma şalmê hezar fîrme bê gerek illa pelkê xwe bi şeklekî profesyonel biqedimînê ev wesiyetê di wesiyetê sisê meselê azman li Almanya ê tevî gewre ye meselê çarê ino zanabûnê xwe gel ûnî ye ge xêr ûnî ye gerek yanê û behsê jî meydanê ji kevin û wext elmuhim wext Yanê derba wilo derbas nakin, li boşiyê derbas nakin. Ev yanê wesiyetê min e. Baş e. Gotinik te hebe şiyar em pê xeleka xwe bi dawî bikin. Xwedê silavê min û germ teb'en li hemû kolegên me û zemîlên me li Rojava mane û xebatkarê dikin. Teb'en silavê min û germ û spaziya min destpêkê û li paşiyê tolê emrê min ji diya min re û Şîrîn re ye. Xwedê bihêlê ji bavkê min re ye jî û înşallah yanê em ê rokê destpêkê me jî maç kin û bibînin. Lê em ê 23 sal min nediye ev du car ê sisiyê. Em yanê banga min heye ji hemû yanê em bêjin rêveberiya ê Rojava niha yanê kurse bikin wekî dibên ji vê endezyarinan firse û şans bidin kên de mesela profesyonel bê îla axirê yanê bihêz mesela plan hebe û em dibînin î qanderkanin dikin înşallah yanê Jî me me rokê me em me ziyaret kir me tişt kir em em vê yanê serkeftî bin û serbilind bin me vê meselê jî me muşereke kir. Erê wan. Belê gelek spas ji bo te Endezyar Şiyar. Serkeftinê ji bo te û ji bo karê te dixwazim û jiyanek xweş bo te. Ez zor zor spas dikim vê bangehê te xwişka Delal Ezîz mamosta Selam û ez yanê Kêfxweş bûm di vê mîvandarê te li bûyerê te û bernameyê te û tev şîrîn. Leniya vo de'meke ji me re re û havesekî gelek gewre ye ji me re re. Spas. Em bi vî rengî hatin dawiya xeleka xwe em bê hêvî ne we demek xweş mar derbas kirin. Spasiya mêvanê xwe dikim Endezyar Şiyar Şêx Qenber û spasiya hevalê xwe dikim li ser kontrolê weşana zindî Lorîn û Hîlos. Heta carek din çarşemek din bimîn kêf û xweşî.